دیترۆیت لە ئەمریکا ناودارە تەوی چەند جار کەتیە لێ هەر ڕابیەوە سەرپێن خوام. ئەف جادا سەرەکی یا بەنگڵە تاونە هەموو جهێن بازرگانی ئەوە نییە لەڤێر هەمی چاڵاکی vê derê pêk tên. Di dema tengahiya mezin bajarê Rojava Navîn 28.4 ji sadê ji sexteyên bêkariyê de derbas bûn. Kargeh hatin girtin û xelkê li wir peyda bibûn ji bajar derketin. Lê di salên dawiyê de penaberan cihên wan girtiye. Lê bajarê Bangladesh taxeka gelek hijar hatiye parvekirin ji aliyê Detroit û Hamtramck, Michigan. Karsazek bi rêveberiya dezgeheka kulturî ya geştyaran dike. پڕ زەحمەتە تو جihekî vala bibînî. Bihayê xaniyan şwî çaxî were bilind bûne. Karsazî pêşda çûye. Bizava trafîkê gelek zêde bûye. Lêkolîneka ji aliyê kompanya Global Detroit û aboriya New American hatiye drûstkirin, xuya dike hatina jimareka mezin ya penaberan rêjeya rûniştvanan di astê xwe de hêlaye. Her wiha bûye egera bilindbûna bihayê xaniyan û mayîna pitir ji 1700 karên xwe cihî. Lê hêj nahet gotin ku ev bajar ji ber penaberan baştir bûye. Bajar bi berdewamî tûşî astengên mezin dibe. Zanyarê siyasî Stanley Renshin dibêje nerast e em bêjîn penaber xwedî sihirê ne. You increase the overall financial welfare numbers in the country. Tu hejmarên aboriyê yên welat bilindtir dikî lê kesên wê jê feyde bikin ew ê koçberin û ev tişt normal e. Em dixwazin ew geş bibin lê ji min re nebêje ku penaber vî welatî yan vî bajarî rizgar dikin. Rêveberiya Trump dibêje penaberên bi şiyanên kêm derfetên rûniştvanên xwe cihî ji dest dibin. Lê serokê kompanya Global Detroit Steve Tabakman dibêje rûniştvanên ji derve hatîne bereva jî wê dikin. We see a hard-working yet very low-income community. Em civakeke ku gelek kar dike û pereyên kêm qezenc dike dibînin. Tiştê ez pêşbîniya wê dikim ew hatina xelkê bû bajêr. Bi taybetî ji ber liva koçberan û seqamgiriya taxên bajêr de dibe û ev civak dê karê nû ava bikin. Ev e rêya pêşveçûnê. Bandora pozîtîv ya taxên penaberan li Metro Detroit di Mexican Town da têdîtin. José de Jesus Lopez xelkê Jalisco xwediyê xaringeheka Meksîkiye li taxeka temenê herî dirêj. Karsaziyeka serketî di taxekê hat bivala kirin. Wî got sira serkeftinê bên fireye. Tenemos que pensar en Detroit como Divê em Detroit wek mala xwe dabînin. Ku xelek hez bi ewlehiyê biket, ev jî hêdî hêdî dibe. Gorankariyên mezin zû çê nabin. Ew bi sebrî çê dibin. û ew jî pişkeke ji baweriya bi Detroit. Bi gotina Lopez xewna Amerîkî ew e ku tiştê ji xwe mezintir bi afrînî û bi berdewamî alîkariya kesên din bikey.